دوازدەمین سالڤەگەرە جێنۆسایدا لەسەر ئێزدیان لێبرین هینجی کوورە. Möchte ich Sie nun alle bitten, aufzustehen für eine Schweigeminute. لە باژارێک هەلکارێ نونەر و ئەندامên civaka êzdî û siyasetmedarên Alman kom dibin û xemgîniya Kûr a wê roja reş parve dikin. Çalakî ji aliyê civaka Kurd li Almanyayê û mala êzdiyan a Kalkarê ve hat organîzekirin. Almanyayê di sala 2023 de genosîd bi awayekî fermî nasandiye. Lê li gorî dîtina organîzatoran pêngaveke serekî maye. ألمانيا طبعا قالك براستيجي سر كيزي جنوسايد عملتي ازدي سكنيام داخل سوباسيا وانت كان بس بداخل يعني ألمانيا حتى فيجا في احتراف بجنوسايد عما كيريا عراقي هيش 23 دولة احتراف بجنوسايد عما كيريا اتهرد بريجي بري احتراف بجنوسايد عما كيري كردستان دفيا مش بيرنا كان احتراف بجنوسايد ملتي خوكرن بس بداخل حتى فيجا فيجي عراقي هيش احتراف بجنوسايد ما نكريا جي داغيا قالك يعني ام بخوجي براستيجي وقت كم ببينن امش ولات كيتين او ولات اف جنوسايد ما هيش قبول نكري تي هيفي وداخوازي ما جنينن هەروەها نونەرên سیاسەتا ئەڵمانیایê jî tekezî li ser giringiya nasandinê dikin. 12 sal piştî tawanê pirs ew ku berpirsyariya siyaset û civakê ji vir û şûn de dê çi be. Ez di wê baweriyê de me ku naskirina vê genûsaydê pêngaveke giring e. Lê belê bêguman di pêngava bê de divê em wêyekî jî nas bikin ku wataya vê rewşa niha çi ye. Rewşa li wir hêşna aram e. Anku em li vegerandina bi awayekî gelek rexneyê dinêrin. Divê kesên ku pêwîstiya wan bi parastinê heye, li vir li cem me jî wê parastinê werbigirin. Ji ber vê yekê helbet her tiştê ku niha ji aliyê tundrewên razgir ve weke mînak ji aliyê partiyên peywendîdar ve têkirin û her ku diçe zêdetir daxwaza dersînorkirinê dikin û kîn û nefretê belav dikin, tişteke ku ji nêrîna me ve qet nayê qebûlkirin. Ji bo civaka êzdî tenê gotin têrê nake. Ew daxwaza gavên pratîkî, dadperwerî û piştgiriyeke berdewam dikin. 12 sal piştî genosayda êzdiyan bîranîn hîn jî zindiye. û peyama vê çalakiyê ew e ku divê qurbanî neyên ji bîr kirin û her wiha ku divê civaka navneteweyî her pişta êzdiyan bigire. Meydost Rûdaw, Alman.